Xendeka Bloka Gora Komî Şêrzan cih li xwe xweş kiribû û dixwest çend pirsan bike. Lê berî Şêrzan apê Silêman berê xwe da Kazim Xoce û got: Min vî hevalî qet nedîtiye û nas nekir. Kazim Xoce bi ken pêşî li Memed paşê li apê Silêman nihêrd û got: Çawa te nas nekir? Qey we hev berê nedîbû? Na yeqîn me hev berê nediye. Va îro dibînim. Nexwe ez bi we bidim naskirim. Heval qara Sungur ji navenda partiyê berpirsyarê tevgera me ya leşkerî ye. Kar û barê leşkerî tev ji wî tê pirsîm. Wekî din ez bi we bidim naskirim. Heval di sala 1947 de li Gixiyê ya li gundê Derebeyê ji dayîk dibe. Di bîstana seretayî li gundê xwe ya navîn û lîseyê jî li Çewligê dixetîne. Beşa matematîkê ya Enstitûya Perwerdeyî ya Erzeromê bi dawî dike. Di sala 1972 de dema ku li Gimgimê mamostetiyê dike, ji ber xebatê xwe yên şoreşgerî sürgûnê Colemêrgê dibe. Bi salên pişt re li Şebîn Qarahisarê wazîfeya xwe ya mamostetiyê berdewam dike. Di sala 1975 de tayîna wî ji bo dibîstana amadeyî ya Çewligê derdikeve. Li vê dibîstanê min heval Memed nas kir û bi hev re li heman dibîstanê mamostetî kir. Memed ji bo vekirina Komeleya Top Derya Şaxa Çewligê pêşengî kir û di rêveberiya xwe de cih girt. Di dema wazîfeya xwe ya li Çewligê de hevalê Memed Hayrî Durmuş nas kir û xebatên xwe yên şoreşgerî derbasê Askeke bilindtir kir. Ji ber pêşengtiya wî ya van xebatan şoreşgerî hate girtin. Li Qereqola ku lê hate binçavkirin li Midûrê Qereqolê da. Ji ber vê hewildanê heta ku ket ber halekî mirinê rastî îşkenceye ket tund hat. Piştî ku ji Qereqolê derket û ji ber xebatên xwe yên şoreşgerî deşifre bû, di sala 1978 de min û wî bi hev re dev ji wazîfeya xwe ya mamostetiyê berda û dest bi xebatên şoreşgerî kir. Apê Silêman niha ev heval serleşkerê min e û ji berê ve tu wî nas dikî. Qey te qet behs ji min nekir. Belê min qet behs nekiribû. Li Gimgimê ya Erzeromê ez, heval Memed û hevalê Heqî me bi hev re ji wir xebatên ajîtasyon û propagandayê da dest pê kirin. Em çi qasî hevalên hev yên dibîstanekê bûn û me li wir mamostetî jî dikir, bi saya hevalê Heqî, di rêya şoreşê de em gihîştin hev û niha vaye ez û ew li kêleka hev rûniştinin û bi xwe re di nava sohbetê de ne. Ev Heqiyê me yê Tirk, belê Heqî qerer. Koma şervanan di hundirê Qula Keftêr ya Qeşêr de piştên xwe dabûn dîwarê sar û sohbeta xwe wiha bi hev re dikirin. Geh bîranînên hev dihanîn ba hev û geh nîqaşên li ser demê guftego dikirin û bi ser re pirs û berpirsyarên dinyawî ji hev re dikirin. Koma Kazim Xoce, koma ku bi Qara Sungur li gel wan li çiyayê Bloka hatibûn ba hev, li benda axeftina ku bi hatina xwe re anîbû. Bûn tev ketibûn nava ciddiyetekê û çavên xwe li ser hev û dû gerandin. Qara Sungur bi koma xwe re pêşî şerê çemê şikestûnê û pişt re derbeya 12 îlonê û şerê xeba Turcelê di vê naberê de pêkhatiyên derbeya 12 îlonê li ser herêmê bandora ku li tebahiya Welêt ava kiribû, pêrek girtin, kuştin ku her roj rû didan û rewşa tevgerê di çi qonaxê re derbas dibe, ji bo binirxînin û pêvajoyekê bidin pêşiya xwe li gel heftê û neh hevalên xwe li çiyayê Bloka li gel koma Kazim Xoce kom bibûn mêvan.
Armanca hevdîtinên wan ev bû ku ji bo pêşîgirtina li ber şehîdan girtin û kesên ku hatine eşkerekirin derxin derveyî welat û dibe çi tedbîrên pêwîst hebin tev bigerin û bigirin bû. Qara Singur ciddiyeta di komcivînê de dabû avakirin. Xwest bi agadariyên xwe re dest pê bike. Bi çend gotinan şûn de dest bi xebatên xwe bikin û got: Belê, gelî hevalan. Berî darbeyê û bi darbeya leşkerî re gelek kuştin û girtin çêbûn. Pêvajo hate guhertin. Kadroyên me yên pêşengtiya şoreşê dikirin yên Mîna Mazlûm, Kemal Pîr, Elî Temel û gelek hevalê din hatin girtin. Niha di zindanên dijmin de ne û li ber xwe ditin. Bandora darbeyê giraniyeke pir mezin û zirareke dawî nayê dîtin derxist pêşiya me. Ji ber vê kadroyên me yên dinê bi piranî yên ku hatibûn naskirin û rêya girtinê li wan vebibû, tev derketin derveyî welat, Başûr, Binya Xetê û Seha Lubnanê, Filîstînê. Ji rêxistinên dinê jî kes nemane û ji wan gelek hatine girtin. Ji yên hatine girtin ku endamên rêxistinên dinê bûne îtirafkar. Hevalên me yên nû hatine nasîn û dijmin wan nas kiriye wê li welat karê xwe berdewam bike. Yên hatine nasîn jî em ê wan derxin derveyî welat. Li vir berî ku em tê kevin nava hevparvekirina peywîran, divê bi her awayî rewşa kesayetiya xwe em binirxînin û li gorî wê bigihin encamekê. Rewşa kesayetî di van şert û mercan de dikare li welat xebatan bimeşîne an na. Her çi xas me bi ciwantî dest pê kir, em dixwazin bi ciwantî biqedînin jî. Divê bi fikrên şoreşgerî yên ji salên hefteyî heta heftê û heftan ku cihê bûn, ji heftê û heftan heta derbeya leşkerî bi awayekî cihê dertê pêşiya me. Baş bin zanibin û xeta xwe bidin pêşiya xwe. Gerek em li gor fikrên şoreşgerî yên sala hefteyan tev negerin. Pêvajoya niha baş nas bikin û li hember wan fikran fikreke cuda biafirînin û bixin meriyetê. Em vê pêk neynin helwest, bîr û baweriya gel ya bi me re çêbûye û xwe li dor rêza apojîtiyê girtiye bi serkêşiya PKK dimeşe. Wê têk biçe û em ê nemakaribin bi ser hişê xwe ve bê. Bê tereddût, gerek em tev bigerin, xwe xurt bikin û fikrên PKK yên dema ajîtasyonê derbasî kiryaran bikin. Ev pêvajoya propagandayê qediya ye û ji her kesî ve xuya ye kî çi ye. Şehadetbûna rêhevalên me rûyê kesên ku digotin em tevgera vî gelî ne û tev digeriyan yên mîna dedexede, kûk û her wekî yên din xweş eşkere kir û ev jî bîr û baweriya ku me daye gelê xwe û taybetmendiya xeta şoraşa me bixwe ye. Gel êdî sond û qesendan bi vê tevgera me dixwe û azadiya xwe têde dibîne. Ji ber van xebatên xwe yê serkeftî gerek em pêşengtiyê ji vî gelî re bikin, da ku careke din ev gel nekeve. Piştî ku dagirkeran bilind bûna vê hereketê dît, darbeya leşkerî li dar xist û bi gelemperî li Tirkiyeyê û bi taybetî jî li Kurdistanê da ber lingê xwe. Bi darbeyê re gelek kadroyên me yên hatine naskirin û rêya girtinê li pêşiya wan vebûye, em ê derbasî qada Lubnan, Filîstînê bikin û li wir xebatên xwe bi perwerdehiya leşkerî û siyasî bidomînin. Ji vî nawan ya di vê şeva li çiyayê biloka ya dîrokî ku li ser gengeşiyên cûr bi cûr dimeşiya de, bi her cûre pêşniyar, rê û rêbazan, astengî û derfetan çawa dibin vê dorpêça duwazdeh îlonê de dikarin derkevin û tevgerê derbasî astekê din bikin. Nîqaş kirin. Li ser nîqaşan biryara
karbeşiye derket hole û koma heftê û neh kesên li wir mîna çend yekîneyan ji hev veqetiyan û her kesî berê xwe dan nixteyên xwe. Berî ku Qarasungur ji Kazim Xoce veqete, li ber çira findê nota ku jê girtibû vekir, xwend û li cihê xwe sarma. Berê xwe da Kazim Xoce, deng ji xwe neanî û ket nava fikr û ramanên kûr. Bi dengê kesên ku ketin, gotin em amade ne ve jidqî bi ser xwe ve hat û şervan yeko himbêj kir ku derkeve rê. Berê xwe da Kazim Xoce û got: Heval, serkeftin ya me ye. Em ê bi ser kevin. Hêviya xwe neşikîne xurt bike. Di demek kin de ez ê bi ber te be bên. û Kazim Xoce careke din himbêj kir, bi ken devê xwe xist guhan û hêdîka jê re got: Ev şoreş e, xeman neke, em dikarin di ser her tiştî re bên. Kazim Xoce jî bi hêdîka got: Temam heval, oxir ve ji were, rêya we vekirîbe. û şevê wan ji hev veqetand. Ew çûn bi yekînaya xwe re tenê ma. Şevê rûyê xwe ji şevexa sibê re vedikir û hêdî tîrêjên xwe bera ser xaka biloka dida. Şervan bi vê şeva dirêj re westiyayî bûn. Êşa betilandina ji civînê derketibû bi xwe xwestin ji ser xwe bavêjin û rakevin. Şêrzan di milekî de dixwest bi komên di heman şevê de xatir ji wan xwestibûn û çûbûn biçe. Di milê din de jî destên wî ji Kazim Xoce û hevalên pê re mabûn nedibûn. Di civînê de Kazim Xoce, Bozan, Cemîl, İdrîs, Hesen, Davud, İsmaîl û Şêrzan dibin rêveberiya Kazim Xoce de dê li Çiyayê Emrûd, Biloka, Xursa Navîn, heta Çiyayê Mazî û Bagokê xebatên xwe bimeşande. Yên dinê jî di nava xwe de bibûn beş û her kesî berên xwe dabûn herêmên xwe. Kesên ku hatibûn naskirin, ji bo ku neyên girtin, bi Qarasungur re berên xwe dan piniya Xwedê, qada perwerdariyê. Kazim Xoce ji bo yekîneya xwe baş rêxistin bike, pêşî xwe ji maliyên biloka dest pê bike û berî ku berên xwe bidin herêm û gundên derdorê, xwest wê şevê jî mêvanê Silê Remo bin û paşê ji wir biçin herêmên din. Silê Remo bi hatina wan re careke din mîna kevaniya malê li ber destê şervanan geriya. Ta ku betilî. Bi şervanan re ket himbêza xewa şîrîn û bi xewn û xeyalên xwe ya nedîtî ve hûr û kûr çû. Bi nan û avê xizmet kir. Dîkê berbangê bi ezana malê re bang da. Lê deng net çû guhên di nava xewa şêrîn de bûn. Zarên Silê Remo çûbûn nava Rezan. Ji wî pêve kes li malê tunebû. Carekê du caran serê xwe ji xewê rakir, li şervanên di xewê de bûn nêrî û paşê serê selî danî ber xewê. Haya wan bi ronahiya serê sibehê re ji îxbariya li ser wan tune bûn. Heta ku bibînin dora wan ji aliyê leşkeran ve hatiye dorpêçkirin, derengî ket. Leşkeran ji bilî hêzên xwe yên bi deh hezaran bi zerîpos û yekîneyên cihê û yên taybet jî ji bo êrişê amade bûn. Xewşê navberek dida jiyanê û paşê li jiyanê vedgeriya. Reh û hişê di ruhiyeta bedenê de xwe vedşart. Canê di himbêja xwe de difiala. Mamoste ka bisekine mamoste. Tiştek bû ez nizanim çi bû. Qeyd xwe bi xwe ber xwe da sekiniye. Çi bû ya? Ama sekinî dîsa dest pê kirin, niha dest pê dike. Niha qey dike. Mamoste kamera negite girtiye. Berdewam bixwîne mamoste temam.
Vê kêliya jiyanê bi xewê girêdayî bû. Ji hingê vemirin li hember vê dilovaniya jîndarî dibû reben û pepûk. û li nava civaka stêrkan dilaramiya fin da geş bû. Wiha bilind bû û mîna kêliya bi hembêza daîre bû, dilovaniya wê dikuşt û ji nû ve jîn dibû. Yek carê welwelek bi nava gund ket. Silê Ramo bi vî dengî re çeng bû ser xwe, reviya devê derî û guh û çavên xwe derand derve. Li dora çiyayê biloka ji leşkeran xak bê xwarê li erdê nakeve. Ber bi gund ve dihatin. Bi tirs reviya cem Kazım Xoce. Wî hejand û bi heybeta peroşiyê got: Heval, heval, leşkeran dora gund girtine. Rabe heval, rabe. Kazım Xoce bi çavên xilmiş û di bin bandora xewa giran de bi zorê bi ser xwe vehat. Rabû ser xwe bi tiliyên girover çavên xwe firkand. Çavên xwe hejand û bi gotinên Silê Ramo re hewl da ku fêm bike ka çi diqewime. Bi kêliya gotinên Silê Ramo re rewşa ku dikevinê fehm kir. Li rûyê yên xemgîn hêrt û got: Te got çi? Leşker hatin, xema nexwe. Em ê kêrî wan bên. û bi dengê xwe re reviya ber şibakê. Li derdora xwe meyzirand. Leşkeran him nava rezikan, him milê çiyê û him milê deştê tev girtibûn. û fikirî, mîna dixuya ku xelasî vê carê pir zor e. Xwest tev bigere. Bi van fikiran baziya cem şervanê dinê û wan ji xewa wan ya şîrîn şiyar kir. Bi şiyarbûnê re tevan bi şibakeyê de li derve dinihêrîn. Fişekên xwe avêtin ber çekên xwe. Solên xwe xistin pî û li benda Kazım Xoce man ku di tiştekî ji wan re bibêje. Kazım Xoce jî berê xwe da wan. Bala tevan kişand ser xwe û got: Heval, dido em ê ji hev veqetin û her yek ji milekî ve li dijmin bidin û şer bikin. Çemberê biqetînin û xwe xelas bikin. Va hûn dibînin her sê milê gund jî hatine dorpêçkirin. Ya baş em bi her sê milan jî lêxin û çemberê biçirînin. Hevalê şêrzan tu bi min re bî. Em ê li milê deştê lêxin. Dawud û Cemîl hûn bi hev re bin û li milê xerzikan lêxin. Hevalê İsmaîl û Hesen hûn jî li milê çiyê lêxin. Hevalê İdrîs û Bozan hûn jî li dû me tevan berê dijmin bi ser xwe ve bikişînin û li her sê hêlan xînin. Mekkê bend şikand û derfeta xilasbûnê dît, li benda hev nemîne. Nesekinin û xwe bigihînin nixta bagokê. Cem hevalên li wir. Em nikarin tev xwe bikin qurban. Heval tiştekî dibêjin, nexwe em ji hev veqetin. Kesekî deng ji xwe naanî. Xatir ji Silê Ramo xwestin û hev û duhimbêj kirin. Her çi xas dibin yekîneya Kazım Xoce de pênc şervan ji şer re amade bûn, di civîna êvarê de bîr û baweriya ku dabû wan betilandin û bêxewbûna laş ji bîr kiribûn. Xwe dabûn ser hev û li rêyên çiya gir û newalên biloka dimeyzandin. Rêhevalên li dora Kazım Xoce bi wan hest û bîr û baweriyan berê xwe dan peyvîrên xwe û bi meşek bazî çûn. Şervan neçar mabûn bi leşkeran re şer bikin. Tevahî erdnîgariya çiyayê biloka ku hatibû dorpêçkirin rê û derfeteke din ji wan re venet kir. Ji bilî çend narîncokan û çekên ferdî cebilxaneyeke wan ya xurt nîn bû. Xwezeya biloka bi danê vê sibehê re çi qasî dijwartir li hember wan derketibû jî, ji berxwedaneke wan ya bê hempare jî xwe amade kiribû. Hîn tîrêjên rojê xwe bera ser xakê nedabû. Hew di nava asîmanê hişk şîn de
خود داتشکلاند و رنگش آسیمان جکراس رشی بخوا دکاره بو هین به هین رونی دکر. چیای بلوکا بدارن بیپل داریستانن قاش ین بدارن برو مازی و تهاون رود خملی بو. لکیلکا شیپا لسر کبرن شاهیکی ده حرکی. دبو شاهد وان کلیان و آماده بو بخوینا سور لبجنا خو داکه. لشکران جی دوی صبحه ده کم به کم لکیلکا هفرون اشتبون و به بدنگیا گندره کتبون ناوا آرامیا به کریه. به مسینه زرخیین جمردین و آمده کتبون ره و به گلک جمسین مشت جی لشکر بون لخندکه بلوکا به هلیکوپتران جی ایلی شکر به همباره خو آماده کرد. لگوری وان هین وقت لگرینا ایلی شکر تند بسر گنده بگرن نهاته بود. شروان لبه بدنگیه پیل ببون و هر کسی دنبال خوده جیهل خود خوش کرن و لبنده کازم خوجه بون که دنگ بچکان بخن. Kazım Hoca û Şêrzan hêdî bi milê deştê ve meşiyan. Her yekî du narincûk ji teqandinê re amade kirin û nêzî kûzikên leşkeran veçûn. Leşker di bêdengiya xilmaşbûnê de bûn. Çav li Şêrzan quripand. Her du narincûkê xwe bi hev re avêt kûzikekê û deng bi xurmîna keleşê xist. Şêrzan jî bi wî awayî narincûkê xwe avêtibû kûzikekê û devê keleşa xwe da abûna wan. Leşkerên ku nizanîbûn li çi qewimî bûn bi qêrîn û hahûyên xwe re rasterast deng bi çekên xwe xistin û bê hedef diteqandin. Şerê danê sibê dest pê kir. Bi vebûna asîmanê şîn û dîtina der û dorê re cewherê şer da guhertin û zehmetiyên dijwar derxist pêşiya şervanan. Bi hawaya sariya vê sibê re ruhiyeta şerê germ bi dengê çeka Kazım Hoca qîr da yekîneya xwe got. Lêxin hevan. Roja xîret û namûsê ye lêxin. Bi dengê çekî narincûka Kazım Hoca re deng bi çekên şervanên dinê jî ketibû. Bi her teqîna guleyeke şeveqa silê sibê re agîrekî sor ji devê çekên wan bilind dibû, ber bi leşkeran ve diçû, dibû xencerek mirinê bi wan ve vedinişt û qêrîn û nalînek ji wan dida der. Bi her qêrîn û nalîna leşkerên ku diperpilên erdê hêza pêşveçûna şervana xurtir dibû, wiha dem bi dest dixistin. Kontrola şerê dijwar ji dest xwe bernedidan û bikaranîna însiyatîfa heyî bi taktîkên ji kûzikan wêdetir bi êrîşa ser hedefan digirtin ser xwe, dest xwe. Leşker jî di kûzikan de aliqî mabûn û nikaribûn li cihên xwe tev bilivin. Li gor vê Kazım Hoca bi her gav avêtinê şiyarbûnek dida şervanên di milê xwe de û pêş ve diçûn û rê ji wan re vedikir. Her çi qas berê armanca şerê Kazım Hoca û Şêrzan bi milekî ve diçû jî ji milên dinê re dibû bar û piştî û bi rê vedikirinê re hedefên li pêş xwe tar û mar dikirin. Bi her dengê narincûk û çekan re leşkerên milê çiyê xwe bi milê deştê ve diherikandin û dibaziyan. Bi vî awayî re ji İsmaîl û Hesan re vedibû û wan jî bi her fesendê re bi narincûk û çekan êrişî dibirin ser leşkeran û heta çend heb xerbilandin erdê. Leşker li milê çiyê pir bûn. Mîna xakê bî yek carê bi ser İsmaîl û Hesan ve gule dibarandin. Bi gulên bi ser wan de dihatin re benê xwe dan kendalên asê. Mecbûr man ketin kûzikan û di kûzikan de şer domandin. Dawud û Cemîl xwe gihandin nava kûzikan. Li wir li leşkeran rast hatin. Berî ku bi leşkeran biteqînin, leşkeran bi wan teqandibûn û derfeta ku bi dest xînin, bi şer re ji dest wan derketû û kete destê leşkeran. Gund bi her sê milan ve ketibû nava şer. Şerekî wiha dest pê kir ku
ده دور و زمانان ده چک وها پر نهات بون بکارانین شینین لگوند کتبون آخورانو به بیدنگی آخوه ملسی بون ادریس و بوزان جهر هیلی و دابون برخو با آوای پاراستنا شروان لپیش به سر لشکران بدچون بقان دی گلین به سر وان ده دباریان لسر شروان ده انیم پیش دبون ندباریاو و دبو مبستا قابلیت شر لسر پشتاوان رنگ خواه بگوهرینو و با آرمان جو هدف خوره ریب حسانی جوان خوره وبکه دنگ چکان نارنجوکان میترالیوزان دگلی و نوالین خندک بلوکا ده غیر دا ناوا پر آسیمانانو به وکر ناروناهی شفق سبهره دماکو تاوا زر خوش داکت سر کبرو زنارن چیای امرودو سر بلوکای سکنی لشکرین بیچاره جویه که تیر نبونو هلیکوپترین خوشی خستن دوری بهاتنا هلیکوپترین قولور دیان مردینه و آمده را دیار دکرن که جلشکران گلک کشتی و بریندار هبونو و بسر بلوکا ده دست گری کرن هر جاره هلیکوپتر و به دوریه کره لسر سر شروانان بابتو و ریج ایریشا لشکران و بدکر ایریشا لشکرین ده بجاهی ده آسیم آبون پیش و ندچو و به ایریشا وکی لحیا باهوزه که گلج هلیکوپتر ده باریان سر شروانان در فتا لجین خواه بلون ده دیتنو و گاف به پیش و داویتن شروانان به هاتن هلیکوپتران را دلین خواه کرن یک بدنگ یک بدن و بخیرت آمان و نمان و برح آپویی لده جوان شر دجوارتر کرن و درسک یکو تجاری جبیر نکن دان پیشی آخو مشیانو و به سرلشکر آراج شون ایریش برن سر چپرین لشکرانو و به بمبیان کوزیکین وان روخاندن و به هر روخانده ریره مسئله آمان و نمان آنی پیش چاوه خو جه لخوا خوشت کرن کازم خوجه و شیرزان جهف دور کتبون و پرانی شر به خودت کشاند اللي ملي دشتي لشکر بر بلاطي گور و هلت کشیانو دخواستن وان دنقا گیر شیران دا آسیه بکن کازم خوجه چاوا فکری و هاجی پیک آنی خواه لپاش نقبا لشکران خستو گهشت لاطي گور لور ریج داود را وکرو داود جی دور پیچه بر بقصرا بگی و خواه دکشاندو لشکر لپاش خوهشت داود دماکو گهشت قصرا بگی ولک جلنگی خواه خربل عربی کازم خوجه و خویا دبوکو شیرزان دنقه دا آسیمایه ندکاره پیشتهره ندکاره به پاش و بگره بری خدا سر کوزکاوی و للشکران رشاند شیرزان به درفته که خواه گهانت جم داود کو داود بریندار ببو خست بن ملی خواه و لرخوی جهل قصر بگی لخوا خوشکرو و خواست به ایریشه که به گازی ادریس و بوزان و بچه داود به ملی وی گرت و دا سکناندن دنه به نابریده جوان خویا بوکو لملی لاته گور لپاش لشکران کازم خوجه بری خود در و جلات سکورا که وری هین نگهشته بوور جپاش ملی خواه چند کلا خوارن و ترپلی عردی داود خواست بری خواه بده کازم خوجه لی جمل خرزکان جمیل خبرانا و کوزکین لشکران دابو حتی خواهی گهان ملی روژلات سکورای که وری شردوماندو و لبر کازم خوجه سکنی بو راهش چکاوی خستوی خواه کتب ملیوی و پیره گود اول لبر خواه بده وین خبه ام در باس بکن تماما امی خلاص ببن بگوتن آخوره لازاند و راست به بری چک آخوره لشکران رشاند و مشیا و ندید که چه قومین نارنجوک مین آخه بسرمانده دباریان کازم خوجه خواه آبت عرده جمیل خستن خواه و چند دقان وانی بیدگمان پالا خوادان ملی ریزگانو و چیه شهر لور بردام کرن
شێرزان داوت li wir hişt û bi xwêr kişandinê re xwe gihand ba Kazım Xoca û Cemîl. Li birîna Kazım Xoca Nêrî ku dikare xwe xelas bike, ket bin milêvî û rêya pêşveçûnê bi êrişê re vekir. Berî ku bi rêv keve, Kazım Xoca berê xwe da Şêrzan û got: Heval, tu here xwe xelas bike, ez ê şer bidomînim. Heval na, tu ji nava şer derkevî û biçî, ez ê şer bikim. Ez ji şer xwe xelas bikim nabe. Ez ê bi çi rovî li gel doza me binêrim. Li gel û doza me binêrim. Pêwîst e ez bimînim, tu herî. Bimeşî nesekine. û rê ji Şêrzan re vekir. Şêrzan jî bi gotinên wî yên toşk û bi fermanî jê re dabû xuyakirin, serê xwe beraber xwe da û hêdî hêdî ji cihê ku hatibû çû xwe gihand dawet. Rê jî Îdrîs û Bozan re nemabû ku ketibûn nava rêzikan. Di nava rezikan de Îdrîs û Bozan xwe gihandin ber neqeba ku bigihên rojavayê girê şêran û mil bi mil dimeşiyan. Bi yek carê dengê ket ku hêwan ayir bi xerzikan ket. Wekî avê xwe gihandin laşê wan û ecelê li ser wan şewitandin. Îdrîs û Bozan xwe çend kirin xwe çend kirin hev û din û hev vedimirandin. Bi vemirandinê re aha li erdê bi ser hev dibarandin. Nedihiştin ayirê bi wan ketibû gur bibe. Cara di doyan gava ku gurmîna mezin di nava rezikan ket, xwe gihand laşê Îdrîs û Bozan, narîncûkên li ser wan bi ayir re teqiyan û her du bi hev re li erdê çav qurifandin, roja ku tirêjên xwe bira ser bedena wan ya sar dida. Li milê çiyê İsmaîl û Hesen jî nikaribûn bi pêşveherin. Li cihên xwe asê man. Piştên xwe dabûn hev û du. Yek û çav leşkeran digerandin û bi wan diteqandin. Fîşekên xwe kêm kêm diteqandin. Hedefên xwe diyar dikirin, şûn de deng bi çekên xwe dixistin. Lê helîkoptera li asîmanê wan diçû dihat, li ser serê wan bi bombeyên gazê û şewatê barand û çiya bi wan ve şewitand. Dawud û Şêrzan bi vê re xwestin ji qesra begê xwe bera xwarê bidin, lê derfeta ku xwe bera xwarê bidin nedidîtin û li rewşa şervanên li jêrî xwe nêrîn ku hew û deng ji milê Kazım Xoca û hevalê pêretê. Kazım Xoca û Cemîl bi birîndarî xwe gihandin neqebek kûr û careke din bi paş ve vedikişiyan. Xwestin xwe bigihînin milê çiyê. Kazım Xoca berê xwe da Cemîl û got: Heval nesekine here. Cemîl bi gotina wî re lê vegerand. Na heval, tu herî. Nabe eserim. Çima? Nota du hatibû tesadüfî min xwend. Min bi ajantê tawanbar kiribûm. Cemîl hêrs bû û xwe çend kir destê Kazım Xoca. Bi birîna wî li birîna wî nêrî û qêriya û got: Heval na, heval na, heval na. û xwest Kazım Xoca hilgire ser milê xwe. Hîn di fikra çûn û mayînê de bû, bi dengê çekan jî her alî ve kêm bûn û lew hew û gulên hov bi ber wan ve dihatin. Xwe bera nava rezikan dan. Bi gurmîna dengê nava rezikan re jiya xwe daneketin û berê xwe dan vir û çawa gihiştin wir, narîncûkê li ser Hesen û İsmaîl teqiya bûn û gihiştibûn merteba şehadetê dîtin. Kazım Xoca û Cemîl çend rûndik bera hundirê xwe dan, çavên her duyan girtin û bi birîneke bêderman berê xwe dan nava şer. Bi xwe bawer kirin ku tevahî şer li ser milê wan e ji wan pêve tu kes sax nemane. Hîn wiha difikirîn berê wan ket qesra begê ku Dawud û Şêrzan saxin û bi pêş ve diçin. Kazım Xoca keniya û ji Cemîl re got: Heval, gerek tu jî nemirî û vê berxwedana bi heybet bigihînî partiyê û nava gel. Cemîl guhne pêland ser Kazım Xoca. Xahîşa nava xwe vekir, li bilûka li
لکابوکا لنگی وی بریندار گراند خواه به عرده و راکشاند و ملی خواه دا ملی وی بگیره که بری لشکران توان دا خواه هلیکوپترا لسر سری وان دگریا و گله لوان رشاند کازم خوجه و جمیل دسته خواه گرتن و اللي چاوین هفت میزانن کنک دیاری هفت گرن و بکنی را خاطر جشیرزان و داوت خواستن دنگ جیچکان بلیان کازم خوجه و جمیل لجم هفرازان اسماعیل و حسن لجم هفرازان و ادریس و بوزانجی لجم هفرازان کت ناو خوک ابدی کم لسروی خواه باراند پفچون حتی دان ایوار دوام کرد 21 کشتین لشکران چه بون کو یک جه سر لشکر بو کازم و هر پنج هوان خواه دوی تکوشین ده به فداکاری مزن بون هیز و مورالک هر چقدر دو جانا خلقا لشکران کشاندن ده شکاندن و گیلیا خواه خلاص کرنه دید جی هر تم و دیگریان و شرو حول داکو هوان خوارزگار بکه هر چندی در فتن وین راوه وکی کسایتی هبونجی ویکنه کرد حتی دما هلما خویا داویستان خواست بخوین خویا سور لسر که برین چیای بلوکا بدرش من بجی کردستان بمرکت خاری بنویسه لی در فتا نویساندن ندیتو به بیر و باوری هزا برخودانا تکوشینا خواه ده هشمندی دیرو که ده نقش کرد پشتی دنگ چکان بلیا و شر سکنی لشکر لحف و حویان و خواه براناوا گندان لقراغ دحلان شبان جانو دانبرگ و لیانو لور شهید خستن پیر کتن مالا سلی رامو وی جهندر در خستن لبر رازکان سکراند ترم 21 لشکرین لعرده ریز کربون نشانی ویدان و شونده لبر سری کازم خوجه جمیل ادریس اسماعیل حسن بوزان و جانو سکناندن و لی رشاندن هرچی قاسکیان شش شروانان و دو ولاد پاریزان لگل هف ریس کرن جاردن به هویتی آخو نسکنین و به بمبیان کازان بین آور چیا زوزان و نوالن بلوک آدم برخوا و شوتاندن و به وی هویتی آخو و خواستن گیان و نگیان لور به وی برخوادان و واندا بکن نوچه زو بلاوونو لتواهی هرم وی برخودانا دیروکی بگوتن ده ساعت ایبار ده به انجام اخبار کومن چتین لهرم بربدان صبح و فرماندار کازم خوجو یکی نیا پیره ده که بنا و شروع به شریر خیانت قریش روی خوی تاری جارکتن نیشان ده و ده انجام ده شش گریلا و دو گندین ولاد پاریز شهید کتن دکه و ناوخانو بحثی تواهی قلوردی آمردین و آمده لیچیا بلوکا کمبون جنازه شروانان به پشتا جمسه آن بگیردان حتی قوسر لعرده خورکشاندنو و نیشانی گلی لحرم دکرن رو بدن وان ندهات الناس کرن بوان ریبازن هوانه دخواستن گل بترسینه جویجی تیر نبون جنازه ندان مالباتان و لجهه که کو کس نزانه چالک ودان و وان به هفره ده چاله ده وکرن ورکرن و لسر هف دفین کرن چای بلوکا کتا شینه گل هرم جبر ویه که جخوا شرم کرو وی روژه لهم بری وی هوی تیه دنگ خوا در نخست دلن خوا تجی کرن و او کین کرن نفرو و به یک دنگی لوی هوی تیه باراندن شیرزان و داود لقصر بگی بون شاهد بویرن به هویتیا کو لمریان هات کرن لبلوکا بو کین و هیزک لبر تقین و تنیتیا خواب تنیتیا قصر بگیره کرن یکو کتن ناو صبر خدایی بلومه به هر لومه که و وی تنیتی را شیرزان لداود نهیری و هستر جرچان خواه باراند هاو خوگرد داود لپشتا خوگرد بری خدا اوغری پشتا خدا فلکی به هر گاویره لگیانم به هفر هاتبون گریدانو بخویر و دهاتن کشاندن نهری بو دا آنی برچان خواه مشیا و به مشا خورن آلیا قیریا و روندک باد باران
لسر هر گاوا تنا لعرضا بلوکا قدر هفت شب و هفت روزان چیا به چیا مشیان تی برچی و ایشا بریندار خوی داوت را بری خو بگهینن نقطا باگو که اللي هم کونن دنابرها دشتی چیه ده هاتبون بدن راستاتن خودان علیو و بو گهدروان کون چاو لناو گراندن کسی لناو کون جوان دبو دیبون کسی لناو کون جی او دیبون و به بر وان و هاتن شیرزان بکیلیا کسی کو به بر وان و هاتن پنگیزی سرخو چاو لعاشق مالا گوری آلقاند تمو خنسی خاکی و چند کسی دن و گهاندوانو او وان برن بنیکون شیرزان بکینا جشر چیا بلوکا و قطیا بو چاو خست چاوین خاکی و لیمیزاند ده هندر چاوین ویده نویسک و حادیتو اخواند ده دیروکا پکی که ده جارا یکمین ده 29 جوتما 1908 ده 6 شروان و 2 ولات پاریز ده جاله که ده لبلوکا با آوه کومی هاتن بناخ کرن خاکی جی خواه گهاند کر شیرزان اللي خدا گریا کسی لورجی به خدا گرین و آخ و توزا لوی داره بسر خدا بسر سری خورشان شیرزان و داود و راکرن و باران جوی روژه و قصر بگه بکتیا خواناکه گره شیران شیرتیا خواناکه لات گوری رشاهی لخواه گره داو سکورا کبره بو گولا کومیا لبلوکا از جی بخاکی را گریان بمن ردارو دوی گریان چیاو زوزان گریان قیریان دشت و نوال نالیان لسر آسمان بلوکا رشاهی گریدان آسمان کتا ناو جوهر نالین دلیو و بسر سیپا بلوکا بو لهیو حرکی و بو شیپک لسر کبرین شاهکی به هر تقلک و خورا ناوک لدو خدانی جبو کازمو رهبالن جوه روژه و کی دچن بر شیپا لبلوکا به گازن و نالین لمازیا پرخلک و باگوکا دست حنکری دنیرن به هر نیرینی را طیر و طبا عیلو چماکو اللي آسمان بلوکا دفرن جفادیان خواه براخان آدن دو پیش کمار موری و کیزک روبی و کفتار خو برا دویم نوالن بلوکا نادنو به برین خوابن دنالن و اردو آسمان و ها به هفره دگهم بخورا هستران دباریننو و دگرین من جیده دگرین وکه و چند روند کان دبارینم به باراندن را از بری خواه جمیردین شوطی مازیا پرخلک باگو که دست هنکری و بلوکا خوبان دم آلیو اللي روی کازم خوجه جمیل اسماعیل حسن ادریس بوزان جانو آب سلیمان دگرین و جوا بری که کتا مردین شوطی پیشی لپوزه وی بنیرن بره خواه بدن چیه مازیا پرخلک باگو که دست هنکری و باشه بلوکا خوبان چاو لدویم نوالین وی بخورفینن اگر و چالک و تیده گیانن پی خاص هستین حلاندی مجین ببر و صورت نابکری زمان بهنوک و هم بیقل چاوین رجیایی بوزن پلخاندی دران زنگاری پیچین پورگیری بین چلخواری نینوکن جداسی هاتنه برینو و بهنا فکرین گراندی دید بزانن کو کازم خوجو حت رهوالن خواه دوردنه و بونه پیره گورا شیخ سعید و سید رضا جی ببینن اگر و ندید جنها پیده نگنگازه کو کسک به وی گورا کومی ببینه و نیدیدن جی و قطنا بچاوین خواه تیخن گروورین چاوین خاکیو لروی وان جانگوریان بنیر جی آلبوم شهیدان یا سال 1976 1984 ناو و پاشناو زکی پالابیخ جه و سالا جدایک بوه دارا هنه جولک
Zekî Palabiyik mamosteyê dibîstana seretayî bû. Ji malbatek di halê xwe de bû. Fikrên xwe yê şoreşgerî ji nava çepên Tirka wergirt û di sala 1978 de jî bi tevgera şoreşê re ket nava têkiliyê. Di nava tevgera şoreşê de li Çewlik, Gimgim, Dara Hênê, Amed û Qoserê berpirsyarî girt ser xwe. Di nava xebatan û gel de bi navê Pala an jî Kazim Xoce dihat nasîn û binavkirin. Di warê siyasî û leşkerî de berpirsyarî û wazîfeyên giring girt ser milê xwe û dimeşand. Di peyvîra xwe ya xwedî bêtirs de xwediyê rêzkarî û wêrekiyê bû ku Kazim Xoce di heman demê xwe di warê dan û standina guftûgoyê de jî bi disiplîn û xwedî hêzek bihempa ya derbirînê bû ku bi hêsanî bandorê li girseyan dike. Di warê leşkerî de qadroyekî jîr û jêhatî bû û di bikaranîna çalakiyên leşkerî de rehetî dixist meriyetê. Kazim Xoce di 29 Cotmeyê 1980 de di dîroka Kurdistanê de bi berxwedaneke qehremanî di şerê berxwedana bloka de cih girt. Tevî nehevsengiya hêzên di navbera xwe û ya dijmin de bi berxwedaneke layıqî PKK li hember kolonyalîstan bû xwedî roleke mînak û şehîd kir. Nav û paşnav İsmail Damar, cih û sala ji dayîkbûyê aperî Qoser. İsmail Damar ji gundekî malbateke feqîr e. Zewicî û bavê 5 zarokan e. Debara xwe bi karê ajobaniyê dikir. Di sala 1979 de têkiliya wî ya bi tevgera me re li Qoserê dest pê kir. Wî berê di asteke sempatî de têkiliyên xwe yên ku doman dibû, piştî ku hate eşkerekirin veguhiran profesyoneliyê. Li gundan di nava xepatên rêxistinî û propagandayê de cih girt. İsmail Damar di warê teorîk de nepir pêşketî bû. Lê di têkoşîna xwe de bi bawerî û fedakariyeke mezin karibû bi her cûre zehmetiyan re bikişîne. Şervanekî bi ehlaqê xwe yê şoreşgerî îspat kir ku bi hêze û di her firsendê de nefreta xwe dianî ziman li hember îxanet û îxanetperestiyê. Tevî ku di 29 Cotmê de jî şerê bloka dûr bû jî dema dengê çekan bihîst ji bo alîkariya hevalên xwe lezand heta dawiya li ber xwe da û şehîd bû. Nav û paşnav Davut Uluç, cih û sala ji dayîkbûyê Qoser 1960. Davut Uluç zarokekî ji malbateke feqîr û welatparêz e ku di salên xwendekariyê de têkoşîna şoreşgerî nas kir û di qada çalakiyan de bi navê Ehmed Hoca tê naskirin. Di sala 1977 de tevlî nav tevgera şoreşgerî dibe û ji bilî xebatên perwerdehiyê beşdarî xebatên di navbera xwendekar û ciwanan de jî dibe. Paşê li gundan dest bi xebatê kir û xebatên xwe yên rêxistinî meşand ta ku berpirsyariya herêmê ya Qoserê girt ser xwe. Davut Uluç girêdayî tevgera şoreşê bû. Bi awayekî objektif dikaribû nêzîkî her bûyerê bibe. Bi bername û plansaziyeke tev digeriya. Li hember girseya gel di nîqas û propagandayê de xwedî taybetmendiyên wêrek bû û bi xebatên xwe yên binav û deng tim bi ser diket. Di 29 Cotmeya 1980 de bi 5 hevalê xwe re di şerê Hovane yê bi dagirkeran re li bloka şehîd dibe. Nav û paşnav İdris Aktaş, cih û sala ji dayîkbûyê Mehsert Mêrdîn 1956. İdris Aktaş li Qoserê dijiya. Zewicî bû. Sê zarokên wî hebûn
و بکار کارمندی دبارا مالبات خود کرد. İdris Aktaş di sala 1978 de bi tevgera şoreşê re dest bi xebatên şoreşgerî kir. Dema jê dihat xwestin dest ji karê xwe kesayetî berdida û berê xwe da gundan. Zêdetir bi têkiliyên xwe yên sempatîzanî xebatên xwe dimeşan. Ji ber dilnizimbûn, fedekarî û dilsoziya xwe ya bi tevgerê re ji aliyê girşeya gel û rêhevalên xwe ve dihat hezkirin û rêzgirtin. Yek ji şoreşgerên ku di qada çalakiya xwe de bi navê Elî Xwece dihat naskirin, bi cihgirtina berxwedana 29 Cotmeyê ya bloka re şehîd bûn. Nav û paşnav Hesen Ertaş. Cih û sala ji dayîk bûye Emrûd Koser. Hesen Ertaş ji malbateke xwedî taybetmendiyên feqîr û feodal gundî bû û di bîstana seretayî qedandiye. Hesen Ertaş di sala 1979 de li Qoserê nava tevgera şoreşê bû û di nava refên têkoşînê de bi lez û bez bi pêş ket. Kete nav erkek pratîkî. Barê şoreşê girt ser xwe bi welatparêzî û dilsoziya xwe ya ji bo dozê re bar kişand ser xwe. Xala wî ya herî xurt taybetmendiya wî ya şervantiyê bû. Di pevçûna ku li bloka ya 29 Cotmeha 1980 de qewimî şehîd bû. Nav û paşnav Bozan Alan. Cih û sala ji dayîk bûye Dêrek 1958. Bozan Alan ji malbatek welatparêz û feqîr bû. Debara xwe bi karê rojane dikir. Ji ber xîzaniyê ancak heta pola sêyan di bîstana seretayî dixwîne. Têkiliya wî bi tevgera azadiyê re di sala 1978 de li navçeya Dêrikê dest pê kir û li gund xebatên propaganda û ajîtasyonê dimeşand û di qada leşkerî de jî erka xwe girt ser milê xwe. Bozan Alan bi biryardarî û fedekarî beşdarî her erkê bû. Di şerê bi dijmin re yê 29 Cotmeha 1980 heşteyan li bloka şehîd bû.